Dinya bû buhar, xwe nafate xar. Bînerên ezîz, îro em ê gundekî ji bajarê Qamişlo nas bikin. Navê gund Kevirê Spî ye. Çima me re derbas rastî jî dema me re dibe Qamişlo ya jî gundê di Qamişlo yekser Hunermendê mezin ê nemir Mihemed Şêxo tê bîra me re. Ji ber wê min xwest ez strana wî pêşkêşî bikim. Dê kerem ke em bi hev re gundê Kevirê Spî nas bikin. Temaşevanê me, em ê niha dîroka gundê Kevirê Spî jî nas bikin. Ji xwe kesayetên li vir rûniştine, ser destê min î çepê Doktor Dara ye, li vir jî Doktor Nisredîn e, li vir jî Apê Selman rûniştiye. Em hinekî behsa gund bikin. Ev gundê Kevirê Spî. Kê ava kirî, navê wê ji kê hatiye, hûn ji kujen eşîrê ne, hûn debara xwe bi çi dikin? Yan hinekî em gund nas bikin di riya we re. Gundê Kevirê Spî nav ji bo çi navî bû Kevirê Spî? Kevirik kevirek spî hebû neqeba me û vî gundê bakurî me Sêremka. Belê. Kevir spî bû, rengê wî spî bû. Wextê ku gund ava kirin xirbeyê ka sual dikin çima we li kûdekê ava kir? Got li cem kevirê spî. Yanî ew kevirekî mezin bû? Ew kevir bû navê kevirê spî, kevirek mezin bû. Ew kevir ne mezin bû îca bi qendir girkî bû. Bes bi wî kevirî hat naskirin û ev xirbeyek me ava kirî nêzîka kevirê spî. Yanî dema tenekî nav wê erdina binirî ew kevir xuya dikir. Xuyanî dikir. Xuyan dikir. Ser wî ser wî Nav lê bû. Kevir, kevirê spî navê gundê me ma kevirê spî. Û kevirê spî nehat guhertin heta sal derbas bûn Emrê me derbas bû, bi zarokê me bûn zilam, illa vê talîkê piştî hikûmetê nav tehrîb kirin, îca kirin kufeya. Ya kevirê spî eyn bi herfa kevirê spî di tarîxa sicilê eqarî de ê wextê Frensa li vê dekê û heta eyamê wehdê navê gundê me kevirê spî bû ne kefir spî. Be. Yani em bêjin ana di nav civakê de tu biçî ku derek bi kevirê spî tê naskirin. Kevirê spî û lazal heta ana Yani em heta wek vê demê. Ama em bêjin vê demê de dewletê xwest bigewrê dîsa nehat bigewrê. Wa guhert bes kevirê spî li cem ma kevirê Ma kevirê spî. Û di tarîxa Frensa di wextê teswîra cewî sewirandinê danîn kevirê spî. Doktor hinekî em bêjin gund kê ava kir? Kalkê me ava kiriye. Navê xwe çi bû? Kalkê me Mehmûdê Mehmûdê Eshedê Xêlid. Û Silêman Eshedê Xêlit û û û Mixtar navî Hisên bû birê wayî çûçik bû. Hersî bira bûn. Wana gundê xwe ava kiriye û bi tena xwe û bi nigê xwe û bi destê xwe tê dişixulîne û ew xwediyê gund in û man xwediyê gund û heta ana teban ribik ji gund ser mala Nîzameddîn ew ê çaxê hinkî xurt bûn alî me kirin ji bo ge vî gundî bi navê me tespît bikin. Wekî di gund ê hersî bira bû û em bavkê mala Xêlit ji ji wê wextê de heta ana em xwediyê vî gundî ne. Û navê gundê me ji ser vî tismiya wî kevrî hatîbû Kevrê Spî û gund heta ana bi tena xwe yê û bi xwediyê xwe yê û bi halê xwe yê em bi simamê hev in. Em bijîn niha hûn ji kujin eşîrî ne? Eşîra me wek berê ber û bavê me gotin qala Omertiyê bûye ana di vê talîkê gi me li xwe pirsî dibê Hesen û Heyderan e em ji Hesenan em. Hesenî ne. Hesenî ne. Niha dedî gel eşîra em bijîn Hesena gelek li Bakurê Kurdistanê hene. Ana Bakurê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê û û li Kurdistana Êranê Rojhilatê Kurdistanê. Rojhilat û heta li Kurdistana Iraqê jî merovê me û eşîra me mewcûd in. Li kijan bajaran e? Zaxo li Kurdistana Iraqê, li Tirka em gundê navê çi bajarê Mûşê. Mûşê ne û û belkî ê ê Li Amedê be. Amedê ne li Xirbesiûr in. Gundê Xirbesiûr bil esas kunya kalkê me Xirbesiûr e. Gund Ew li ku derê dikeve? Ew wek me fêm kiriye nêzîka belkî qezê wanayî. Temaşevan me binerin çiqas em bêjin dijmin Kurd ji hev dûr xistine. Binir Kurdistan kirine çe perçe lê ema tu car wek milet nabin. nabin. Wenda nabin yani. Binir diçûn ku derê navê eşîre xwe dibêjin, bavê xwe dibêjin, yekbûna em bêjin eşîrtî îne ye. Yani çi ser xet dibe, çi çi bin xet dibe, li ku derê bin yani milet ev di nazikê danistandin ew sînor bê mane ne. Ez wilo dibînim. Belê. Ne? Belê wilo yî. Belê. Niha gundê we em bêjin Hesena çend gund li vir Rojavayê Kurdistanê taybet em bêjin herêma em bêjin Qamişlo. Ana Kurdistana Sûrî gundê mala Hese yanî eşîra me em tenên. Gundê we bi tenê? Gundê me gund ke mala Xêlit gundê me tenê Kevrê Spî. Bes ji me bela bûne di mentiqê de. Bes gund Ka nêzî bike e. Gund û milk û erd û nav Kevrê Spî gundê me yî. Na mirovî wer ku derê hene vira? Li Sûrî. Li Rojava? Li Rojava. Mirovê menî ge ana ê menî ge em ji gund em ji gund derketine em çûne gelek bajar û gundan. Kurdistana Başûr hene li a Bakur hene bes li gund li gund gundê me Li Qamişlo Li Qamişlê mal hene ne bi har ne yanî nayê gotin no ev hara mala xêrê te ew ev şera mal. Gundê me bela bûne dewleta derketine di Kurd her çar aliyê Kurdistanê de mewcûd in. Li Kanada û Amerîka û Elmanya mewcûd in bi eşara bi deha bi seda. Bes ê menî mala xêrê dike wekê dibêje koka wan nakeve spî. Ber. Niha gund çend mal ne? Gund heta 22 mal sê mala di wextê wê nade, wextê ku gund ava kirîbû. 25 û çar û şeş elmuhim wextê ku dinya te dî ev mesela Kurdistana Sûrî wextê ku li hev ket û bela bû em gelek dûr ketin û dûr li cardê vegeriyane ana di hidûdê bîsta de ye hejda de ye kêm û zêde dibi li ber malê me nî gehene geh tên û geh dirin. Bel. Ji ber ku nêzî Qamişlo ne jî yanî milet diçe Qamişlo tê. Nîvê me li Qamişlê ne, nîvê me li Zaxo ne, nîvê me niza li Kwîdekê ne. Em gelek şerpeze bûne. Netîca va herûba netîca bes cê xwenî cê xwenî esas sereke me em kevrê spî ne. Belê. Ka em ji werin cem doktor Dara jî bipirsin. Doktor ji ber ku maşallah du doktor li kêlek min nema. Niha em bêjin behsenekî xwendinê bikin. Di gunda we kengî dest bi xwendinê kir? Di 72 de min dersa gund ava bû. Du xurfe bûn. Eywa. Şolê 15 tilabê me bûn. Em bêjin berî wê li ku der dixwendin? Berî wî na çûn gundê dî, çûn Xecokê û çûn Sêremka. Xerbexazal û Xecokê gundê hunermendê mezin ê Nemer Mihemed Şêxo. Eywa. Belê. Dûra em bêjin di 72 de di gund da dibistan çêbû. Belê. Di vir xwendin. Niha em bêjin asta xwendinê çiqas em bêjin ê ê zangeh qedandine di gund de hene. Rixmê nû medrese wê çaxê du xurfe tenê bûn û tilabê sefê yekê heta sefê şişa di xurfakê tenê de bûn. Yanî du ode tenê bûn. Du ode tenê bûn. Odak ji bo staza bû, staz ji devera dihatin. Ê mamoste tê de rast Carkê stazê me jî ji gund bû, ew apê me bû. Ê mamosteyê yekemîn kî bû di gund de? Ebd navê wî na apê me Îzeddîn li li ana Siûdiyeyê. Medreseya xurfak tenê bû sefa yekê heta sefa şa gişa di xurfakê dixwin. Her rubik saetê didan sefkê. Rûxmê wilo tilabê me pir ji wa jêhatî derketin û çûn camia xwendin. Ana 15 textor ji me re xêl dihenin. Li vê li Qamişlê û li Ewropa. 15 15 textor henin. Bijîşk em bijîn textor li gund hene. E di gund henin û muhendis jî ji wa derketin. Û Baş e. Yanî gundekî biçûk li heqa em bêjin kesê dixwendevan hene. Ji xwe niha zarokê me bi zimanê xwe dixwînin, bi zimanê xwe diçin zanîngeha xwe dixwînin. Gelekî baş e. Kem werin cem apê Selman û hûn debara xwe bi çi dikin li gunda? Xwedê mamoste debara me bi li gunda zîraetê, heywanên, pezê. Yani her tiştê de heye. Her tiştê Erdê we hene. Erd henin, taban dikin ceh, dikin genim, dikin kemûn, dikin nîşk. Hesbê zîraetê yani. Û pezê xwedî dikin. Baş e. Û hesin cemeyim, traktorin, ji karê me ev. Baş e. Gelek spasiya we dikin. Û ser çavan hatinin. Ser çavan hatinin. Sağ be. Hele bam. Quwet bi ji te re. Rehmet dê bavê te. Çawa tu baş e? Sax be, Xwedê ji we razî be. Navê min Întisar e. Ser çavê min. Sax be. Îro em li bava ne. Me xwest em hinkî gundê we nas bikin. Yê ehle û sehle. Kevirê spî. Ser çavê min. Me nirî wînî hûn dibên hûn dibên çi? Hûn dibên qirş, hûn dibên qir, qirşik ne? Her herêmek navekî lê dike. Hinek dibên dar, hinek dibên qirşik, hinek dibên ne? Em jî dibên qirş. Hûn dibên qirşik, em jî xwe dibên qirş. Hûn ê çi bikin? Hûn agir vê dixin? Em ê nanê tenûrê çêkin. Nanê tenûrê? Nanê tenûrê. Niha di gundê we de em bêjin her malek tenûra wan heye? Ne heme. Leno nanê adî tînin, ê firna tînin, ê hinik ê na hij nanê tenûrê dikin, tenûrê wan hewşa de ne. Tenûrê wan hewşa de nanê xwe çê dikin. Yani bes nanê xweş e. Bes gerek her malekî tenûrek xwe hebe lê ne? Ê bi xwedê cîlê ana ne gelkî. Ne gelkî. Ê berê heme tenûr bûn, ê ana cîlê ana na. Cîlê ana elimîn rehetiyê. He. Nanê adî tînin, nanê firna tînin. Nanê firna tînin. Ê berê ew nanê firna tine bû bes hemî tenûr bû. Tenûr bû, berê. Berê. Ê xwarina we pirane ser agirî ne? Xwedê hinek ser agir çê dikin ji ber ezma gazê mazê yê û ana hinek ser gazê ne, hinek ser papora ne, hinek gaz in û hinek agir in. Te tifka çê dikin. Belê. Belê. Destê te sax be. Ji xwe hevalê te jî li vir in ber tenûrê ne? Belê. Ne? Belê. Em her silavkê bidin wan jî. Bi me re bin temaşevanên me. Ka Ava destê dengê destê te ra digînê wir. Fuad bêje ra. Çawa ne baş ne? Merhaba. Navê te bixêr? Necah. Navê te bixêr? Navê min Necah. Elka berê xwe bide vir ji bo temaşevan te bînin. He. Çawa ye te baş e? Baş sax çawa? Sax be dengê lû çawa dihat? Ka carek din. Te çawa dikirin ha? Sedeqa kepse He? Elka te çawa dikir? Sedeqa. Dengê hevîr ra dat ba me wir. Erê wala dengê xwe. Ne hevîrê hevîrê zîroyî tu destê xwe nexe tenik na. Belê, e kanî yekê dest xwe bike. Ka were? He? Ka çavê. Ya de tu çawa ye? Başım sağ Navê te bixêr? Navim Şahin. Ser çavê min tu baş e? Başım hamdulillah. Te gelek kar kiriye. Erê welim gelek kar kiriye. Ne? Erê Xwedê te bêrê. Sağ bî. Sağ. Ka ez werim tu hazir e? Ka vir, ka vir bisekî. Ji bo temaşevan bînin çawa dikî he? Berê em bêjin ew we dîna ser ew ê ne çi jêr digotin? Ê ser karê. Ser karê. Nanê ser karê. Ez karim û lê pê vedim. Nanê karê bes ez dixwazim tenik be. Tenik be. Erê. Ez desta jî pê ve, serekî desta jî pê. Çawa ne desta? Û ana ji te vat. He. Dayik jî hatiye. Muallimîn im em berê jî hat. Te çend sal e tu em bêjin tu nanê tenûr lê dixê? Xwedê hîn em keçik bûm pê ve dinim hatin mêr jî mala leya pê min min berê min gund berê min gund. Tu ji Berê li keça vir em gund zarokê apê hev in he. Em li vir çê bûn. Tu ji gund e? Na ez ne ji Qamişlê me û mala layê min vê de ye em tên mala gundê me ye yanî. Gundê we ye? Gundê me ye em tên gundê xwe. Çi munasebe be çi çîk be em li gundê xwe ne. Çend roja tê gund? Xwedê sibûê canam înkê dimînin, canam di roja dimînin hesebê zirûfê me ro. Û ya de tu jî mala te li gund e? Ne? Tu ji gund derneketî? Na. Gund xweş e? Gund xweş. Ne. Dema dengê sibê, dema dengê dîkî tê me re. Çi xweş e wela. Erê wela. Ne? Baş. Ka te çawa kir? Lêxist, lêxist. Lêxist? Me nedît. Te ben te tenûrê sewir. Tenûra min çê. Naşavtine? Na desta pê vet. Ka min çika ji bo temaşevan bînin heka ha. Ha. Ka bînin dayikê çawa kir bi destê xwe kir tenûrê û ne germ bû. Na em ne alimî ne. Ne alimî ne fêr bûne. Em alimî. Ev tenûra wî bi xwe çê dikin û van dikin. Wala me kirî ji gurbahî me kirî. Ji girbawiyê? Kî çê dikê tenûra? Nizam zilameke ji gurbahî. Mala hezokê ne mala. Berê jinan bi xwe çê dikir. Berê erê ana jî zilam çê dikin bes pîrek musaedê bar dikin. Gelek em bêjim dere gundan din jin bi xwe tenûra xwe çê dikir. Belê belê belê. Ana îca êm em nizanin axa wê de bêtir çê dibe. Axa vê de reş e. A wê de sor e. Xisûsî ji tenûra re yê. A gundî girbawî ye. E girbawî ye. Nêzîka me yê vayê. Sînorê hev de ne. Belê belê. Nijî em nişka. Belê rast e. Wekî din em bêjin ka hûn çi karî dikin gunda? Wala mirîşka xwedî dikin, pez xwedî dikin. Mirîşk û pez? Û çi ve erdê we hene? He? Tu çû bêriyê? Ez çûm bêriyê. Ha. Te çend sala çû? Ez belkî 30 salê min li birim. 30 salê? He, bêtir jî. Tu li gund e? He. Û em jî dema tu çû kar dikir te çend sala kar kirî? Pez xwedî dikin bin wa davêt, min didotin, min dikir penêr, min difirot. Baş e. He. Ka nanê te caiz bû? Hazir bû? Ev tenê. He? Ev tenê ma ya. Ew tenê ma? Tu rojê çend nan lê dixê? Wala hespê têra mero bike. Yani, na hûn çend kulfet ne? Hûn çend kes di mal de ne? Ez û bavê wa û yekî mihaqe û layê min û bûka min û du zarokî. Yani pê şeş kes in. Hûn çend nan lê dixin rojê? Wala dor deh bi 11 bi hespê têra mero bike. Tenê ji bo taştiyê. Tacanan taştê çê dikin, mêvarî hevîr dikin. Min serê vê pê vedim, canan jî em ji xwe nîro çê dikin. Yani ne tim İstanbul. Namê jî ser gir jî? Ê bera biçim. Mecbur sor bû. Ji bo sor bê? Kapsız gram paşkî. Yani hazır bû niha? Efsane sor bû zî rak. Erê. Ew ji bo çi texsibûnê? Ew ji bo çi texsibûnê? Ew ji bo agir xurt im, ji bo cênan rastin çê nebe. Pavr çê biz pê vedim cezrak min cê pavr çê. He, o cê ew pavr çê nebe. Ê baş e. Temaşevanê me dika me re bi niha em bêjin çawa em bêjin nan çê dibe. Binene. Temaşevanê me li vir jî di heval me min dîn tu çawa ye? Tu baş e? He? Navê te Mihemed e ne? Ehmedî. He? Û navê hevalê te çi ye? He? Navê hevalê te çi ye? Ehmedî. Navê hevalê te? Navê te çi ye? He, navê xwe nabêjê. Temaşevanê me bi rastî jî min dîn li gund kêfa min gelekî ji van re hat. Dibêjin yek din jî navê wî jî welat e. Min xwest li vir ba nizam ku da çûye ne? He? Edim ha welat ye. Ha welat ne? Kêfa ji hev re tê? He? Baş e. Ka me herin mala we? He? Em herin mala we? He? Dîkar. Ka tu nayê Mihemed? Nayê. Mihemed nayê. He? Dilê te xweşik in ha. Ne? Ha. Eyne em bêjin cilê xwe ji wek min xwe kirine. Ne? He? Ala kes û sûr û zer jî em bêjin ala rengî ji xistî serê xwe çi xweş çêkirî. Merheba. Çawa ye tu baş e? Tu baş e? Baş e. Navê te bixêr? Abdurrezzaq. Ser çava min. Yani. Em rûnin? Rûnê. Hema rûniştina me ji mina xwezayî be xweş e. He? Navê lokê te ye? Navê xwe çi ye? Navê înê he Muhenned e. Muhenned? Çi navê xweş e? Muhenned tu baş e? Navê xwe negot. Min jê re got navê te çi navê xwe negot. Nizan naştexile. Naştexile. Na. Naştexile nizan navê xwe bêje. Çend zarok te hene? Çar in. Xwedê gişta bêle. Serrazî be. Li vir jî maşallah em derbas mala te bûn. Hemî tişt êsin li ba te ye. Ya rê ya ya. Te gelek sal cût kiriye em bêjin. Erê wala zû de. Ne? Heftê niyata di me cot kiriye heta na. Ji kuşan salê da? Ji heftê niyata di. Ha. Heftê heye niha em bêjin. Yani 68 de me derase kirî di derasê 55 Erê. Û 73 de me terektor kirî terektorek wê çaxê terektorê eyn ter bûn. Me kirî û pê dişixulin heta ana. Kê kirî em ji wê demê? Wê çaxê ez di wextê di derasê de ez biçûk bûm birê min kirîn. Celal û Cemîl. Yenê kesê yekemîn di gundê we de, di gundê Kevirê Spî de? Ewil me kirî. Wan kirî. Me wan kirî. He? Berê em bêjin berî wê we cûtê çi dikir ê dawêr em bêjin? Berê ê bi qantura dajotin bi hespê çîka cotê adî bû dajotin em negihan ê me em negihan wan çaxa de. Belê. Bes ji we re digotin ê? Ji me re digotin yanî kalkê me û bavê me digotin ino me wilo wilo cot dikir. Belê. Dora em bêjin direktor çêbûn? Dora direktor çêbûn û derase çêbûn û û felahet kirin wek adetê û kemiyê mezin berê wextê bi qantira dajotin bi dewara dajotin mesahet hindik bû. Yani herkê digot du olçek sê olçek yani olçekê wan teneke bûn yani tenekak di do bû. Yani pir pir gund incik çewalik di do biçandana. Yana mesahete gelek dişînin. Belê. Niha em bêjin min cûtê ê xwe dikin ê xelkê jî dikin. Xwedê mê xwe jî dikin û mê xelkê jî dikin. Baş e niha em bêjin vê navê çi jê re bêjin çi? Ev xişxişke. Xişxiş. Ev xişxişke. Bi erebî bizare? Bi erebî bizare ye û kurmancî xişxişke. Xişxiş ne? Û çî ne li ba te? Em dikanî bimeşe êdî. Ez karim e. Niha em bêjin piraniye tu kê ve di mal di kar dike? Xwedê ez û Yasir in. Ez û Yasir e. Yasir kanî? Yasir ana çû ser traktorê cot dike. Erê. Erê. Na ev hemî ji bo ev ê. Ev netare ye, ev netara Semadê ye. Şixam min bigincim. Ev lawkê kî ev? Ev lawkê Yasir e. He, Xwedê bêrê. Erê, evan Ev netara Semadê pê Semadê dirişîne. Belê. He. Û ev hê din? Ev ê du xizana mazotê ye. Erê, direktor e. Ev direktorê ji bo Mereşê û û Semadê ye. Û direktora di jî heye ana ew cot dike ji bo haro û dîsk. Ev jî em bêjin dema xera dibe hûn bi xwe çi dikin? Ev ev sîbayê ye em motor davênê wextê gin motor vedikin davênê li malê vedikin çê dikin. Belê. Xiratkî giran be em sîbayê bilçîk dikin. Em bêjin gelek tişt ba te heye di vir. Erê welleh hene. Ne? Direktorên tirêlan haron dî bizareyê. Belê. Ha yanî xişxişk. Erê xişxişk. Kurmancî xişxişk. Te heya çend sala cût kir? Xwedê gelkî hîna em biçûk bûn em newêrî bi şev derketana ser terektorê me bi roj cot dikir û bi şev em me newêrî bû. Bêvarê niha bêvarê jî derdikevin. Ana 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 yana bi şev jî der co dikin û bi roj jî co dikin. Ana bêtirî xwe bi şev derdikeve ji bo Rê cew xweş e. Bes ana ne diçile de di havînî de bi şev cew dikin bi rona germ e ji bo terektor germ neke. Erê gelek cara ez dibînim bi hêvarê temaşevanê me bi hêvar ez xwe re cû dikin ji ber ku bi rû gelekî germ e. Erê bi ro germ e çênabe. Çênabe. Îca çile de di wextê teban herî tune be bi ro cot dikin bi şev cot nabe herî ye. Te çend sal em jî te bi xwe cût kirî? Xwedê zêdî 20 sala. 20 sala. Te cût kirî? Ana tu nakê nikanê. Ana min Zarok mezin bûn ew dikin. Zarok mezin bûn ew dikin. Ne? Xwedê gişta bêle ya Rabbî. Ya helen. Spasiya te dikin. Ya helen ve sahlen ser. Mala te babe. Ya helen, ya helen ve sahlen. Xatirê we. Ya helen. Ya helen. Spas. Spas Muhenned. Gelek spas. Temaşevanên me bi rastî jî em bînin çawa mas çêdibe. Gelek cara behsê dikin lê cara me nedî mas çêdikin. Îro em li gundê Kevirê Spî ne. Ji xwe em derbas bûn hin dengê pez li vir tê, hin dengê mirîşka tê em bêjin. Ji xwe xwedê pez jî li vir e. Hûn çawa ne baş ne? Baş im. Navê we bi xêr? Zibêda. Navê te? Şêrîn. Xwediyê malê ev kî yê? Ez im. Tu yê ne? He. Muxa em bêjin wîn mastê xwe çêdikin, penêrê xwe çêdikin. Ne? He. Ka hûn çi çêdikin? Ji me re bêje yek wek. Em wan doşin, wan parzûn dikin, wan germ dikin digeyê heyvan. Belê. Em şixulê de hedeqa dibîne, em dermanê xwe dixin nav û dibe mast. Hûn penêrê çêdikin? He. Penêr jî dîsa em didoşin û parzûn dikin û derman dixên ew jî şixulê nîv saetê çêdibe em vala dikin û dîsa em hûr dikin û dibe penêr û em dixwin. Na em bêjin pezê we çiqas heye? Şixulê 20 heba. 20 heb. Ya em bêjin tenê ji bo mala xwe çêdike lê ji bo firotanê jî çêdike. Wala cana go zêdî me ve em difiroşin ne zêdî me ve em ji xwe çêdikin. Hûn çend kes di mal de ne? Şeş heb. Şeş heb. Û wîn? Em heft in. Heft in e? Ê we jî pezê we heye? Na pezê me tune. Tune? Na. Bes ema me re dema li gund jiyan bike yani pezê şîrê kê hebe em jî penêrê kê hebe didin hev de alîkarî hev de dikin. Didin wala didin. Ê kê tune mero didiwa. Belê. Em bê bera xêra miriya. Belê. Belê ew zatê tiştê herî baş di gunda de ew e. Temaşvan me dema em bêjin zeytûnê malekê tune bin tu dibêje sanki ê zeytûn hemî ê wan in e. Penêr tune bi ê wan in. Yani her kes alîkarî hevde dike, li hevde dine rê, bê hevde xwarinê naxê. Berê wela ev gund bi xweşbûna ve xwe ev yani. Erê wela gund wilo ji xwe xweş e. Dema me re behsa behsa jiyana komînê dike em bêjin dibêjin gund ev e. Belê. Xwe tu çi tu jî çi dikî ka bigir desta. Hanî ji me re behsa tu çi çi dikî Wallahî min li vir pezê me tune ne bes ez zanim yanî şîr bikim Dayika te çê dikir? Dayika min jî berê çê dikirin. Bes ê me na me berê xeswa me jî berê heywan xwedî dikirin, şîr çê dikirin, penêr çê dikirin. Bes ê min a min nekiriye. Bes ez zanim yanî. Ez zanim şîr heyvan bikelînim, heyvan bikim, bikim mast. Belê. Ana hazir bû ew. Ew kelî ew. Ana ev şîrê te caiz bû. Ê bibi mast îca. Erê. Heyvan bavêjêne ji xulê di saeta wê çê bibe. Gerek niha em bêjin çiqas em bêjin heya şîr germ bibe. Ya ewilî mero dikelîne ji xulê pênc deqa heya bikelî wê qenc bikelê. Erê. Û cewilo bigê heyvan tê tilîka xwe tê tilîka te jê bişew ta xwelas giya heyvan ca tê heyvanê xwe bavî nav û tê binixumîne wê çê bi ji xulê di saeta. Yani a gelimkirin tene hev bes e ana. E. E. Ev jî Îvan te çi jê kiriye va çi tê de? Mast mast. Mast bes mast. E mastan ez ê bavê min av şixulê du saeta wê bibe mast nefsa wî mast. Ka bavê jin çawa dikî? Erê. Te nelo masta xistî? E. Û cezî pa bê Ana paçik maçika ser dakim şixulê du saeta wê bibe yani gerek ew germ bimîne yani çawa ji bo çi paçik yani? Ê divê germ bi cemidî çênabe. Ana hevînê em wilo dihêlin ji ber xwe çêdibe. Û ji Lê bes çile divê di paçika ser Gerek derdorê wê were girtin, were parastin. Em bêjin ji bo balê ne. Ba ne? Ji bo necemide. Bo bicemide nameyê. Erê. Ev masta kengî çêkirî? Ew do êvarî min çêkir. Do êvarê. Nakeve jî tiştik nabe. Na na tiştik nabe. Ji xwe kereba ba bêtir wê çêbibaya. Beroşê biqulipin jî yê nake. Ê mîha wilo ye. Dikane wilo bike. Birûşkênî biqelimînî Nakeve. Nakeve. Baş e. Em bêjin wîn pezî xwe wîn xwe li mal xwe dî dikin şivan heye çawa Wala şivan havînî em digirin li diriberwa. Û em bêjin jivistan dibê? Û zivistanê em êm didin wa. Êm didin ne? Timî di hewşê de û êm didi wa. Baş e destê we sax be. Sax be. Gelek spas bû we. Sax be bî ji we jî. Sax be. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa tu baş e? Sağ be. Xwe me dî malbata te çawa em ê jin mas çêkirin. Me xwest em were ba te jî ji ber ku dengê berxika dengê Nûya dihat me jî. Ka navê te bi xêr? Qehreman. Qehreman. Em bêjin tu vir gotin tu vir xwarinekê em bêjin fenî ev çî jê re bêjin? Ev hewdê fenî. Hewdê fenî ne? Pezê xwe tê dêm dikin. Nizam ji min re gotin ku berê rojê sê caran bêjin pez Me êm dikir. Êm dikin e. Rojê sê car bû ana bû pênc roja car yanî carkê dixîn. Yani ew jî pêşketin dor da çêbûye. He? Pêşkirin çêbûye. Temaşevanên me bînin dibêjin berê Sê rojê sê cara em bijin êm dikirin pes. Lê dibêje qehreman dibêje min çê kir her pênc roja carek ez dimê ew xwarina xwe bi xwe dixwin. Ka tu çawa dikî? Ka min ev bi te re bê? Heh. Ka ji me re şûrve bike. Ev hewdê fenî jî Ev ne? hewdê fenî. Erê. Tê tije bike. Belê. Tije êm bike û ev ji eyarê wî ne. Erê. Evana. Belê. Ew. Ew ser destê rast be. E. He. Dikare hildu dikare daxe. Belê. Êm dadikeve li halê xwe. Dadikeve vir. Her heywan dixwe dadikeve. Yani her carê pez em bêjin tê li vir dixwe. E. Û em bêjin bi xwe dadikeve. Xwe dadikeve. Yani vir tê ev têra heftekê dike. Pênc şeş roja dike. Têra pênc roja dike. Pênc roja. E. Ne. Yani gorî em bêjin pezê te 20 ne? E. Ne, 20 kulek tene. 25. 25 ne? Ne? E. Yani têra wê heftakê dike. Têra heftakê dike. Ha. Yani heftakê tên mal bê, nen mal bê pezê te vir dixwe. E. Baş yani. Têre. Tu wekî din çi karî dikî? Xwedê pez hew tişkî nakin. Tu karekî din nakî. Baş e. Quwet be ji te re. Sax be rehmet. Gelek spas, saet xweş. Spas ji bo te. Sax be alê. Aylê gulê gula minê Şêrîna li ber dilê minê Aylê gulê gula minê Şêrîna li ber dilê minê Ez gulê nadim malê dinê Ewe ser gulê têm kuştinê Ez gulê nadim malê dinê Ewe ser gulê têm kuştinê. Gulê kesk û sor û zer e nîşana lê lê ser e. Gulê kesk û sor û zer e nîşana lê lê ser e. Êdî reng spî gewher e. Şîrîn û peymana min ê. Êdî reng spî gewher e. Şîrîn û peymana min ê. Rengê te yî pir delalî bilbil li ser te dinalî Rengê te yî pir delalî bilbil li ser te dinalî Te nebînim bi vî halî armanc û kedera min ê. Te nebînim bi vî halî armanc û kedera min ê. Zordar dibe ez gul nadim ez ê zend û benda vadim. Zordar dibe ez gul nadim ez ê zend û benda vadim. Ez ê lê gul û seradim armanc dibe şorşiya min ê. Ez ê lê gul û seradim armanc dibe şorşiya min ê. Ay lê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê. Ay lê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê. Gulê nadim malê dinê Ewe ser gulê têm kuştinê Gulê nadim malê dinê Ewe ser gulê têm kuştinê Xwedê ez pismamê te me Bi sûnde zindarê te me Xwedê ez pismamê te me Bi sûnde zindarê te me Ser jeng û hawarê te me Qelemê te ji xwîna min ê. Wey deng sabe, wey deng sabe. Wey bijî ji te re. Wey dengê te sax bê. Jixwe temaşevanê me ev dengê xweş we guhdar kir. Ew jî xarziyê hunermendê mezin ê nemir Mihemed Şêxo. Dengê te sax be Ebdulsemed. Spasiyê te dikim. Maşallah hemî hunermend ne. Belê teqrîben hemû xwar jî ne teqrîben em giştik li saz dikin tembûrê dixînin. Strana dibêjin. Belê erê. Ê Mihemed Şêx û xalê me re bê me re anca stranbêj derkevê. Elhamdulillah. Ne? Ev jî tişkî baş e. Çiqa Baha Şêxo jî silafê me ji bo mamosteyê me yê îca Baha Şêxo jî hene. Baha Şêxo jî ez jî belkî ana kê derbas bibe bibe Qamişlê. Berî Federalkê Kurdistanê bû jandarma zan me barî na ser me qut bûne. Belkî ana Qamişlê. Ew navbera Ewropa û Rojava de. Derûtê. Derûtê derûtê. Erê jixwe têkiliyê me baş bi hev re ne. Jixwe tu jî stranbêjî em bêjin tu wek xwe hunermend dibînî lê wela min tu ne tu jixwe civaka de stran dibêjî. Wela wilo civak na hunermend na em jixwe wilo carê civak in rûniştî bin em. Di nav kî wek xalê xwe mesela stran bi xwe çê bikî em bêjin tu bela bikî. Ne ew weda ne ew wed'ê me ku pê diqediyan te fêm kir. Em me nikarîbû weda ne musamih bû bes em. Yên te hewldane te hebû ne? Hewaletê te hebû te bikira mesela te te jî stran çêkirina. Wextek hebû a bes piştî wê na nema me nema karîbû. Me çend teqasîm lê xistin çend stran me çêkirin bes. Stranê te bi xwe jî hene? Na me de jî ya wela. Te te tu stran xwe çênekirin? Na wela. Wilo me çend saz wilo me çend lehn çêdikirin bes vê dawiyê me sekinand wela. Baş em werin ba te. Niha di gundê we de stranbêj kesî din heye? Na kes din neye. Kes din e. Kes din e bes Tenê Abdulsamed. Tenê Abdulsamed stran bêjî li gundê me. Bes maşallah em bêjin nifşê niha derketî hemî strana dibêje. Dema te stran digot hema hemî strana digot. Strana Aylê Gulê her kes dizane, bila her kes dizane. Baş e. Em çi ser bîstin stranek din? Ê wala em karin bêjin strana xalên biha a çawa te ji bîr bikim. Em ê kêfxweş bin. Kerem ke bêje. Çavê min ala eynî. Çavê min. Çawa ez ê te ji bîr bikim Hey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vî dilî Çawa ez ê te ji bîr bikim Hey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîn kirim Derdê te da ser vî dilî. Nakim ji dil sebra dila Çavê te reş kaniya kila. Sîng mishefa şêx û mela Ez berdêkim têr û belê. Nadim bi Bexda û Ferat. Te nadim bi milkê rojhelat, nadim bi sîpan û xelat, çimik ji neyn û katilî. Saet xweş. Çavê min. Gulek tê hewşa me de navê te lê ye Pelê wê yek bi yek e wek bêhna te ye Carna ji min dixe yê de ez nizanim bê çi ye Nêzanim be ez gulek gulek min te ye Nava hewşa malê de gihay û meymûn. Gundê Kevirê Spî serdana we spas dike. Em jî spasiya gundê Kevirê Spî dikin, spasiya milet dikin. Ew ji me re bûn alîkar, me bi hev re kanîba bernamek li ser gundê Kevirê Spî çêkiriba. Temaşevanên me. Em di vir dibin bi xatirê we. Heya heftakî din.